شش دایک هفراد گیرم شش دایک هفراد گیرم دنگ خدا ایرا رادیو دنگی گله جنابندان وچان رادیو دنگ گلدن باشکودارین هجه ایرو 13 گلان 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده. امن وچین سرسی به پیشکش بکن دم آزادی ریبر اپویه. جنازه شهید ریبر سویدان کل گرتیکه خط قتل کردن لگوره خط و شرطن. ریبر سویدان جوانه که 20 سالی بو. بریا به 2 سالانه ناوچه اجوله مرگه گوره خط گرتن. بی ادعای خراکرنا یکیتی و یک پارتی دولت دهات رزاندن. جبر و ادعای جزای محبتا گران بگیشتی 53 سال جزای حبسه لحات ببرین. حت راگاندو که ریبر لحجه یک کسی دهات را گرتن. وکه هر جاری ریبریا زندان لمالبات شهید ریبر گریه او گوتیه کوره و خواه کشتیه. جنازه ریبر سویدان جبو otopsiye rakir nexweşxaneya Dursun oda başıya zanîgeha 100. yıl awanê. Piştî rapora otopsiye cenaze ra destê malbatê wî hate kirin. Cenazeyê şehîd Soydan di rê de li gelek noxteyên leşker û polîsan de hat rawestandin. Tevî hemû astengiyan cenaze bi tevlîbûna malbat endamên DPP, Dem Partî û endamên Tuayder awanê bi girseyî hate veşartin. Beriya veşartinê weseyta cenazeyê li çaryana nexweşxaneya Geverê jariyê polîs û leşkeran hate dorpêçkirin û destur nedan ku cenaze li nexweşxane û mizgeftê werê şûştin. Malbatê li ser astenkirina cenaze li malê şûşt. Piştî ku pêdiviyên olî hadin pêkanîn cenazeyê Rêber Soydan li goristana Asrî ya bajêrgehê bi girseyî hate veşartin. Hevsûrkê Dem Partiyê Geverê Ercan Sevmez li goristanê Axivî sersakî xwest û da zanîn ku deşin li mala malbatê were dayîn. Şehidên Meha Gulanê li bajarê Rîmsê hate bîranîn li Fransa bajarê Rîms şehidên Meha Gulanê bi merasîmeke hate bîranîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Komîteya Malbatên Şehîdan axaftin hate kirin. Di axaftinan de hat gotin ku Rêber Abdullah Öcalan dibêje êdî xwîn jî hat rijandin, êdî veger lê mümkün nîne û timî rastiya şehadetê xeta hebûn û çinebûnê nirxandiye. Şehîd pîrozî û nirxên herî giranbiha yên gelin. Piştî axaftinan komîsyona çandeya Rîmensê strangotin. Bîranîn bi duruşmeyan bi dawî bû. Li Almanya bajarê Dortmundê jî şehîdên Meha Gulanê hatin bîranîn. Merasîma bîranî bi pêşengeya Meclisa Gel û Koma ve hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Meclisa Gel û Komedê axaftin hate kirin. Piştî axaftinan sînevizyona li ser şehîdên Meha Gulanê hat pêşandan. Bîranîn bi duruşmeyan bi dawî bû. Şerzan Kurt çardemi salvegera qatil kirine de hate bîranî. Şerzan Kurt 12 gulana 2010 de jaliye polisan ve hate şehit kirin. Hêzên Ked û Demokrasiyê yên Muğla di salvegera şehit kirina xwendekarê zanîngehê Şerzan Kurt de li qada sınırsızlıkê daxuyan yekta. Li ser navê girse Sultan Turgut Axivî got Şerzan Kurt de êrişa faşîstan de û bi piştgiriya polîsan hate şehit kirin. Polîsê kujer Gültekin Şahin hate girtin doz ji ber evlehiyê ve guhestin Eskişehirê û kujerberdan. Ne cezakirina kujer karê faşîzmeye û têwateya cezakirina civakê. Ji ber ku Şerzan Kurt Kurt bû û bi Kurdî Axivî hate kuştin. Hatta ku ji bo Şerzan adalete rast neyê pêkanîn em ê li van kolanan xwedî li bîranîna Şerzan derkevin û daxwaza adaletê biqîrin. Li Mêrdînê pîrozbayên Pazdehê Gulanê di dome pîrozbayên jalê Platforma Ked û Demokrasiyê ya Mêrdînê ve di çarçoya Pazdehê Gulanê roja zimanê Kurdî tê li darxistin de dewam dike. Gelek welatî beşdarê şahiya bi pêşandana stand û xan Kurdî û zarokan berdewam kiribû. Hunermend Mehmet Erbey di pêşandana stand li Akademiya Hunerê ya li navçeya Artuklu pêk hat têcî kir. Erbey bi nîşandana stand û Alkurdî dilê temaşevanan xweş kir. Li navçeya Koserê jî
ji bu zarokan Şahiye hatele darxistin di Şahiya li Parka İbrahim Özmen hatele darxistin de bu zarokan re boyaxkirina ruh hatele darxistin û xebatkarên komeleya çand û hunerê ya Mezopotamiyê jî bi erbena renk dan Şahiye pîrozbahî li navenda Mêrdin û navçeyên wan de heta 15 Gulanê berdewam dikin. Kongreya İslama Demokratik bi dawî bû. Sêmîn Kongreya Civaka İslama Demokratik a Bakur û Şatê Sûriyê bi beşdariya 540 delegeyan li navenda çand û hunerê ya Mehmed Şêxwe li Qamişloyê hate pêkanîn. Di kongrê de peyama Komîteya Gelan û Baweriyan a KCK hate xwendin. Piştê cigîrê Hevserokatiya Meclisa Rêveber Hemdam Abîd Aqibî got em ji cîhanê re eşkere dikin ku em bangên aştiyê dikin em zimanekê li hevkirinê dixwazin. Berdevka Kongreya Star Rehan Laqo jî axivî got pêwîst e îslameke demokratîk civakeke ahlakî û siyasî û jiyaneke aram û ewleh bêava kirin. Kongreya İslama Demokratîk jî ji bo pêkarina vê yekê têkoşînê dike û vê têkoşîna xwe bidomîne. Pişta xaftinan perspektîfên Rêber Abdullah Öcalan yên li ser olên İbrahîmî ji aliyê Abdurrahman Bedirxan ve hate xwendin. Di dawiya kongreyê de Evîn Elhecî û Muhemed Mela Xelîl weke hevserokên İslama Demokratîk a Bakurê Sûriyê û 16 endamên Meclisa Rêveberiya Giştî û Koordînasyona Jinan hatin hilbijardin. Dayikên aştî bi boneya roja dayikan serdana Emine Şen Yaşar kirin. Nöbeta Emine Şen Yaşar û kurê ve Ferî Şen Yaşar yê parlamenterê Dem Partî di roja sed û yekemîn de dewam dike. Meclisa Jinan ya dûn belsen endamên Dem Partî û xwendekarên zanîngehê ji ber dorpêça polîsan li derê avahiya wezaretê serdana Emine Şen Yaşar kirin. Piştre dayikên aştî yên ji Mêrsîn û Edenê çûne serdana Emine Şen Yaşar û xwestin di roja dayikan de wê pîroz bikin. Lê polîsan dayikên aştiyê li kolana wezaretê dorpêç kirin û rê li ber wan girtin. Dayikên aştiyê çûne kolana Büyüklüm a navenda giştiya Dem Partî û çalakiya rûniştinê da ne dest pê kirin. Dayikan diyar kirin ku heta Emine Şen Yaşar nebînin ew ji Anqerê naçin û demeke dirêj çalakiya rûniştinê pêkanîn. Piştre dayika Emine Şen Yaşar çû cem dayikên aştiyê. Dayikên aştiyê Emine Şen Yaşar bi baxê gulan û duruşmeyan pêşwazî kir. Emine Şen Yaşar li ber navenda giştiya Dem Partî axivî û qazanç ji dorpêça polîsan û bêhuquqiya dikin kir. Emine Şen Yaşar got 6 salana adaletê diqîrim her dem rastî astengiyên desthilatdariyê hatime. Kesên wê zilmelime dikin hew didin lavê min jî di hücreyê de bikujim. Dayika aştiyê Refîqa Akın ji axivî got me xwest îro ji bona roja dayikan li cem Emine Şen Yaşar bin. Lê em hatin astengkirin. Ew ji adaletê ditirsin. Emine Şen Yaşar lêgerîna adaletê ya vî welatiye me hemûyan temsîl dike. Em ê Emine Şen Yaşar tu dema tena serê xwe nehêlin em her tim cem dayika Emine ne. Şandeya Tajê serdana Baxdayê kir. Şandeyek ji tevgera azadiyê jinên Êzî Tajê di çarçoya xebatên kampanya li dijî qirkirina jin bibe dengê xwe parastinê de çû serdana Baxdayê û bi Wezîra Wezareta Koç û Koçberiyê Îvan Faik Cabir re hevdîtin pêkanî. Di hevdîtinê de mijarên wekê girtina kampên êzidiyan ku hikûmeta Iraqê biryar dabû dê heta meha tirmehê hemû kampên êzidî lê ne bêne girtin. Vegera êzidiyan a Şengalê û alîkarî dayîna malbatan êrişên dewleta Tirka li ser Şengalê û bandora wî ya li ser Iraqê hatin nîqaşkirin. Şandeya Tajê ji wezaretê xwest ku bi erk û berpirsiyarê xwe rabe û tişta ku dikeve ser milê wan pêk bîne. Wezaretê jî soza ku dê li ser mijarên ku nîqaş kirine rawaste da. Piştî hevdîtinê Şandeya Tajê vegeriya Şengalê. Festîvala heştemîn a Zîlan îsal di 15 Hezîranê de tê li darxistin. Jinên Kurd ên li Almanya, Belçika û Hollanda wê îsal bi pêşengiya Yekîtiya Jinên Kurd ya Almanya TJK heştemîn festîvala Jinan a Zîlan li Almanya bajarê Duisburgê li dar bixe. Di festîvalê de bernameyeke dewlemend a çand, hunerê û berhemên destan ya jinan hebin û stand werin vekirin. Berdeke TJK Ayten Kaplan derbarê amadekariyan da axivî got Festîvala Zîlan bi felsefeya jin jiyan azadî tê pêkanîn. Îsal di festîvalê de hem jî ji aliyê civakê de hem de aliyê çandînî de tiştên cuda hene.
ji bo zarokan jî wê qadeke be amade kirin. Em bank li hemû jinan dikin ku bi rengê xwe beşdarê heştemîn festîvala jinan a Zîlan bibin. Berdevke YJK Kezban Doğan jî got amadekariyan me ber bi dawiyê ve diçe. Festîvala Şehîd Zîlan hem de aliyê navê xwe hem jî ji aliyê duruşmaya xwe ve geleke giring e. Em bi vê festîvalê dixwazin bibin ber siva demê. Çawa ku di dê cotma 2023 de bi pengava duruşmaya azadî ji Abdullah Öcalan re çareserî ji pirsgirêkira Kurd re jin bi rola xwe rabûn. Di pêvajoya vê festîvalê de jî em bawerin jin wê li hemberî her cure êrişan helwesta xwe nîşan bidin. Kezban Doğan ji bank li hemû jinan kir ku 15 Hezranê qada festîvalê bi rengê xwe bixemilîne. Li Vorarlbergê komeleya çandû hunerê ya Sara hat avakirin. Kurdistanên li Awusturya bajarê Vorarlbergê bi coşeke mezin komeleya çandû hunerê ya Sara vekirin. Komeleya ku li bajarê Gotsis ê herema Feldkirch ya eyaleta Vorarlbergê bi navê sakine Cansız Sara hat vekirin. Di merasima vekirê de hevserî Kongreya Civaka Demokratîk a Kurdistanên Awropayê KCDK Zübeyde Zümrüt, hevserî Civaka Azad Ahmed Zîrek û Özgür Maraş û şaredara Gotsizê Manfred Burhon nûnerên rêxistirên civakî û gel amade bû. Daxaftinên vekirînê de hat gotin ku komeleya wê weke kevneşopiya bîranîn jiyan û têkoşîna Sara li ser çand û dîroka Kurdistanê xebatan bide meşandin. Pişta xaftinan hunermend Seyda Perinçek û Koma Newa stran gotin. Xwebûn bi manşeta her dem Kurdî derket. Rojnameya xwebûnê du hejmara vê hefteyê de bi manşeta 15 Gulanê Cejra zimanê Kurdî manşeta her dem Kurdî avet û balkişan sergiringe parastan zimanê Kurdî. Rojnameyê du sur manşetê de jî bi ser navê Ganî Rûmetê Ziwanî bi zîdiyo balkişan sergiringe ziman adı têkoşîna azadiyê de. Rojnameyê du rûpelejinê de jî bi ser navê 15 Gulanê hawara zimanê Kurdî cîda têkiliya dinavbera ziman û jinê de. Nivîskar Xecê Şen jî di nivîsa xwe de cî dide rola jinê. Artêşa Tirk têkildarê mirina leşkerên xwe senaryoyan amade dike. Ev sernavê nivîsa rojnamavan Pîrdoğan Kemal'e û dibêje mirina leşkerên Artêşa Tirk a dagîker ji raya giştî tê veşartin. Ev jî parçeyek ji şerê teybet e. Artêşa Tirk li gel veşartina kuştiyên xwe tabloyeke welê dafirîne ku mîna ew wendahî yên gerîlan e û raya giştiya Tirkiye û derve dixapîne. Dewleta Tirk ji malbatên leşkeran re dibêjin ya brûskê lêxistiye û miriye yan di çûyîna mizgeftê de wenda bûye, şemitiye û ji zinar de ketiye xwarê yan jî xwe kuştiye. Bi van derewan malbatan dixapînin. Rojnamevan Pîrdoğan Kemal bilançoya leşkerên Tirk ku di 3 salên dawî de hatine kuştin dike û dibêje di 2021 de 861 leşker mirin, 120 leşker jî birîndar bûne. Di sala 2022 de 4 jê ajan, 12 kontra û 26 jê paya bilind û 2942 leşker mirine, 408 leşker jî birîndar bûne. Dîsa di sala 2023 de 2 jê kontra 7 jê paya bilind bi giştî 919 leşker hatine kuştin, 128 jî birîndar bûne. Di çarika destpêka sala 2024 de jî zêdeyî 100 leşkerên Tirk di operasyona çalakiyên gerîla de hatine kuştin. Mixabin ji bilî çend malbatên leşkeran kes li payê vê rastiyê nakeve. Ya balkê jî ew e ku piraniya leşkerên mirine yên bi peymanin yanî leşkerên ji bo pereyan şer dikine. Birina serdarekî di şer de weke ji ber krîza Dilmir hat eşkere kirin. Dewleta Tirk hem de aliye civakî de hem de aliye artêşê de di nava rastiya AKP'de ketine nava ciraveke û nikare xwe ji vê rizgar bike. Rojnamevan Pîrdoğan Kemal herî dawî dibêje fermandarên Artêşa Tirk de eniya şer de çiqas bi rêbazên giran dijwar û hişk hereket bikin jî nikarin tirsa leşker ya ji gerîla ji holê rakim. Leşker di nava travmayek dijwar dene û ditirsin. Rewşek metirsînî heye û divê civak li kuştina li nava artêşê bipirsin.
Pelegodarên ji avazên çiya ji bo bîranina şehîdên Mehagulanê klîbek weşand. Du stranên ku di şexsê Şehîd Ozan Mizgê, Şehîd Sevkan û Şehîd Qasım Engin de ji bo hemû şehîdên Mehagulanê hatin amadekirin ji aliyê awazan çiya ve hatiye gotin. Navhûn bi stran bi hevrane em gelek